Ev ne Musulmanîtiyê ye. Madem ke Musulman be xwe helimandiye dînê xwe, dêmek ez ê cem me heye. Îştîxala bi ilm ji efdelê taate ye. Însanê ku bêje wele sibê heta êvarî ez ê zikr bikim. Ez ê rabim Quranê bikim. Ez ê sûretê mutetewîat bikim. Ez ê xêr û sedeqat bikim. Û êgo xwe meşgûl bike bi ilm, îştîgala bi ilm efdelê taate ye. Çi tu binivîsê, çi tu îstîma bikî, xwe bielîmînî, çi tu telîmê bikî, çi tu binivîsê. Îştîgala bi ilm efdelê taate ye. Û ewlemâ fî qedrî nefâîsül ewqat, Wextê însan jî ke ezîz e, zehf qîmetlî ye. Her deqîqekî jê emrê însan hêjayê dinya û baqî ye. Ev emrê halo ezîz gereke di çi de bê serfkirin, di efdelê taat kin de jî emrê însan erê divê wela emrê ku me emrê me zehf kin e, em deqîqê me mehsûb in, jimar dê ne. Gereke em serf bikin tişte, em serf bikin di emelekê ke Xwedê û Xwedê Teala pê ji me razî bibê, ew jî ke çi ye? Ilm e. Van em cehd û se'ya xwe hemû serf bikin di tehsîla ilm de. Lê xeteke rast danî ku hazihi sebîlî ed'u ena îleyh û ena ed'u îleyh ena û men ittebe'enî. Ku riya min ev e, dînê îslamê ye, Qur'ana Ezîmuşşan e, ez û etba'ê me em gazî xelkê dikin bi ber vê rê ve. Vêca gerek em hemî destê xwe bavêjne Qur'anê, timamê ilûma jî ke me'na Qur'anê ne. Em xwe bielmêne Qur'anê, em xwe bielmêne dînê xwe. Musulmanên hene wextê ku mal dîwa çê dibe, demê di riya Xwedê Teala de xerc kin, nizanin feqîr e. Halbikî gerek e mirov ji wan re bêje wî malê xwe di riya ilm de xerc bike. Ê fêm kirine camî cihê îbadeta exlebê wan camî ya çê dikin. Em nabêjin ew jî tê xêr pê nebe. Belê wela xêra wê na zehf a. Lê welakin ez bêjim serfa mal di riya ilm de ya mesela feqêkî Lê hela xwe alê te bixwêne, kitêbê te, cilê te, meîşeta te heme aîlê û ilm bixwêne ew însanekî bûno feqîrkî baş xwedî bike û hediye bike ji îslamê re heta ku bixwêne ez nadim çêkirina deh camiya, 15 camiya ku ilm hebe di nav me de zarûr. Camî zehf in. Hema bere ne ev camiyên vî şiklî bin jî erd.